خبر ماجی دیگه سرکی شرده یاز هزار سرچاوا یه دشته داره Resul Başkan telefon kısa sağ olsun. Faiz işi yandı. شرده دشته داره Serçavan da Evvel İskan, Tonya, Ayşan, Uşkamı. Amkoye bir gündü ama gün harabe. فتيا كنت جلمانيا هاتنا أوروبا هاتنا أز برازيا خلفي خوارزيا خلفي حسيم أز برازيا حساي مطومة سرچيلا بيكندي قالوا آمين Vallahi günde ma zamana kadar derket en gün bala bu. تفسر شافي ما هاتنا جوا Daha ما vazin ve da garen ka inşallah av tav aşitik çekme ama da garen günde ko yani. İşbel goş beled ama cihi uy vi varena am khazin de hain sar akha kho. چه سال جرکت می‌دین؟ Vallahi gona jar ki insan be amre khode bikin. گناه این امر خودی بکن نه. Kimtem. نبي بحثات اش بيقول لنا يا بيصالم شكون دركتنا Aike. زمان تعدل ما تكلمش بقول نبي ما قلت تركت هاي وجه هاي متين عم بزورت دولة تيجي بس ياردن وربا كما تياردن أولا من ندي قصدي وعم تين جانا بزيتين نشوف إمكاني من عم بين أبغون كيزي دي يا تكستيتنا خرابة يا بيصال خرابة يا 15 سال خرجتي معنا ورجوجي وانا خانش خرجتنا قلت لهم هو درت كمان هنا وج مدار محكمة أوروبا إنسان هذا محكمة زي مولو أبو خرج مرفوش قررت حتى قلنا فالا كده يرو فالا ويا كنت بقرا مثلا ما هات يا فيوش ما تشيل يا هو قلت قول هذا جاء من كندا عم بقول لنا قريبين أما تقريبا هذا ما ينفقين بومبا فقين ما جات من تركيا ويرو جاد صالح جار كي دوسر عم كارم بين بزورمتي وتيم كان معنا هم بقرا وانا عم تيم فيدم خازم قندي خب ببين عم كان زيارته خام ببين اما زور يعني عم كان شفكه قند بين وتيم دين عسكري نجوم هرم بيجوان بي وانا مقدر بس قند بين مثلا اسم هذا حتى ما خبرنا ده ما كان بس قند بين يعني كان زور هم بقرا في عشان تبيتش بروجكت باكيت يا ما تشتني بيعطينا الفيديو تشتني نابي ما حيشانا أزش حسلي خدش بيقولي عندي بابو قالي منا بابو قالي منا فقط ما تركي ليها يلون شونا أوروبا أمل هيديا عاشتي هيديا وكربون كيما وأن بقر سراخة وأمل ورنا مملون بونا ما حتمنين آخا خسر آخا خوشنا خوش أمل بالمملون وأمل جنازة خراتين ام خوازن حچ یکی گو آلی کاری که بده ممجی مملون چه کسبه؟ جی دولت بکلنتی دولت بکلنتی ما گو آشتیک چه ببی ام بین و سر آخا خوا ام بین سر او خوا جهه ما خوش ببی ام کاربن وک انسانی هنو بی ام کار از حرصال جارنا دجار است وقت گو جنازه را بیستیم وقت بین اذن که تشتکی باشقام لکان تشکیده بکن خودتون تیم ودری گله ودری جوار چه قال لي فيديج ماري قنجا قال لي فيديج جوان مملون امش حمچكا مملون تفسر چاوي مهاتن حاچا گو ويك لي هاتي كفنو نو ون تفسر چاوي مهاتن ام خلقي هفن ولات لي هفن ملاطي هفن ام اخر خو بيروس تجارم تركنا كنا مي بين ام بين كشتنا مي بين ام بين هشتنا مي بين ام بين شرخ كرنا مي بين ام نكا انه برغو بابو قالي متى مرنا تبونا تشيبونا بهزاري سلام البيت ولاتي اما ظنبونا تد او باشقه تشكيدني قوم بيجن ام خوازن قو وكهبيك تشيب بي ام بري خب عشقو كيف بدن بياخي بعشقو كيف Ama ne ptars. ام ناخوازن بن ترسيد يا شميش بن اجبر في ترسي وفي برسي ما خوانا كريا تقاتلش تكسيرا ما خطنا حقيل كسينا كريا يو انسان كي قو بيجي بيقول لك يوخي نحقيل وتبر بقبل ما نحقيل تكسينا كريا نحقيا ما قو بويل ما بويا مش ولاطي خدر كتنا ما تركي باشقان حقيا ما ندا تكسي اما هيبي والرجال اش حمكسي هيا قو دستورا ما بدن ام بندي خواه اش دولت يجي اش هدف يجي اش حمكسي جو حمچكا هيفيا ما باش قطش كيدني قوم بيجي Kola mola bdinim ev. Kola ne? بجنان بخون براستی وقتی نوم دیروکا جهان دنیرته جهان نگوش بو سادجش بو مسلمانا بو ترکا بو کردتنی هاتیا آباکری
cihan ji bo herkes, ji bo her insanî, her movî hatiye avakirin, ciye her movî. Lê belê ku wextê min dîroka kumara em bêjî İslamê ve hoda Osmanî lê dimêritin, sadece vê tişê geriyane gelê me navê êzîtiyê, navê Müslümanetê, navê Sünnetê Alîyekê beraber hevdû dane. Hatiye asî gelê ku insanê me heta ku xaxan bin niyarê birayê xwe bila herkes vê baş bizanitin. Êzîtî tiştek cuda ye, Müslümanî tiştek cuda ye, Alevîtî tiştek cuda ye, bîr û bawerên insanînin bîr û baweriyê de ti kes nikame jî ti kesî aslan bigitin. Herkes ki azad dilê xwe çünkü Xwedê Teala mezin yezdanê dilovan ew qas îrada gide insanî bû ji bûna bû dilek azad bîr û baweriyê çi bûne bila pêbînitin yani net Qur'ana pîroz de net gotinê pêxember de neha de gotinê mesela bêjî kitabın diye semavî de ser kesê got îlatê got bin Müslüman ve hada êzîdî ve hada fila tişîne min. Lê belê ku banga me ji gelê Kurd e ev tişe ye. Êzî jî Kurdin, Müslüman jî Kurdin, Alevî jî Kurdin, bila herkes vê baş bizanitin. Bîr û bawerî tişek cuda ye, bîr û bawerî tişek cuda ye û milliyet tişek etnîk ve hada milliyet em bêjin gel tişek cuda ye. Gelê Kurd hemû tevî. İro ezdiye me şingalê bit, îro ezdiye em bêjin li hezaf û midyadê bitin, ve da Swêpiyê bitin. Ve da em ê bêjî bîr û bawerî insanê got fila bitin, em ê bêjî herbol û hezaf û ve da derin dî ceznak em bêjî. Ve da bêjî hozê mihrê em bêjin vatişa. Ev gundên insanê me bîr û bawerîya wa cida em bêjî fila bûn ve da hewêrî em ê bêjî ezdî. Ezîtî başka, heverîtî başka. Tişta ez pê dizanim. Heverîtî ew jî çengî yê Kurdistanê, yê milletê Kurdin. Ezîtî baweriye, Müslümanetî baweriye. Herkes vê baş bizanitin. Kesê ku bêje hevêrî wala ne Kurd e, ew xelet e. Edê dîroka milletê Kurd e ev tişt rast, herkes dizanî vê dî. Ama bîr û bawerî, herkes dilek azad çawa Xwedê Teala mezin. İrada da insanî bîr û bawerî bin, ew tişek cuda ye. Ew jî zengînî ge hebûna Rabbil Alemîn e. Zengini ge hebûna cîhanê ye bitin vê tişê de. Tabii ki wextê mirov lê dinêritin em jê li hatin ziyaret heye em bêjin. Qabin goristan heye. Her ki wextê insanekî îro nekar bê ser goristana bav û bapîrên xwe, bav û kalê xwe ziyaret bikitin. Bawerî çi bi bilav bitin, tişta herî şerm ew. Îro wextê ez nekarim goristana bav û bapîrê xwe ziyaret bikim. Ne ti kes karib navê İslametê dizartê xwe pê vê tişê bitin. Ne navê em ê bêjî Hristiyanî ve işte Falatiye ve o da dini dem bêjî. Êzîtiyê ti kes nikar vê tişê bî. Êkî êzîdî nikar bêje Müslüman welatına ser Goristana bo bapîrê xwe. Ama çawa êkî êzîdî nikar bê bêjîtim. Ê Müslüman jî nikar bêje welatê bê. Te nikarî bê ser gora bo kalê xwe vê tişê bî. Ev tişta ji bo insanetî ji bo miroviyê tişta herî şerm ev e. Tabii ki em fetkinê derfet em bêjînê salê nûtê ve o da heştî û çarê pê de ne ev gundên insanê me em bêjî gundê êzdiyatînê vala bûye. Wek hûn dizanî nêzîkî 5000 gundên milletê gelê Kurd hatin şewitandin, wêran bûn. Goşberî em ê bêjî welatê Ewropa û ve da yabanî bûn û goşberî metropola bûn. Gelê me gerçekten janekî giran derbas kiriye. Lema wextê îro em lê dinêrin ew jî saya serê gelê me kî bila barî çi bi bila bitin. Saya serê gelê Kurd heştî û çarê heta na berxwedanê tund de û bîr û bawerî ki yanî bi zananbûn tevgeriyane. Em ê bêjî pêşiya hengê cardî ser bîr û baweriya em bêjî ser mezheba em bêjî ser eşîrganê sistemê kariya insanê me berdinê xwe de. Belkî bi hezara insanê me yê bîr û baweriyê nav Müslüman destê Müslümanê Kurd dana kuştin. Em vê tiştê baş dizanin, herkes vê tiştê baş dizanin. Ama îro gelê Kurd ne gelê belê. İro gelê Kurd heştî û çarê heya niha me jî gidî. Me jî gidî hatiye serî. İnsanî zananbûn zêdetir bûye. Milletê Kurd şiyar bûye. Bila kes vê şaş fêm neketin, çi hesabê şaş jî neketin. Kurd ne Kurdiş be. Kurd ê êzdî, ê Müslüman, ê Alevî, ê Sunî, herkes îro ser axa bav û kalê xwe û herkes ki bi rengê xwe. Çawa kan bêjî demokratîk konfederalizm. Çawa tiştî watekî pîroz eşmere. Herkes kartın ve demokratik konfederalizmin cihaz bilir. Ku em bêje Alevî jî, Sunî jî, Ezdî jî, Kurd û Türk ê xwe insan bin herkes.
tabii ki vakti mufetki xarabini ve vagunda gerçekten canı geli girana. İnsanı me herkes ki ve ser axo babu kale xabitin. Ser gunde xabitin çingo zaru gutiya xan insanı dergi buranti. Zahmet desti yüce bir qatan. İro insanı me çıka em beji ezdi ve oda Hoze mihri ve oda her bul. Çıka çubun velati Avrupa. Xoşa çıka xoşi bitin ve nevek ve qasiba axo babu kale va. Gotine ki gotine kurdi. Beji Şam şekere, velat şirintere. Bula herkes bey baş bizanı. İnsanı met Avrupa'da çıkan nava xoşi debit ama tumutum viyan haskirin o evina velat ve dili ve da dici dem ji ve da xazitkin ve hiviyetkin dem iş beri demge insanı me hem xadi derken kes çınadım bula herkes bey baş bizanı. Çi sistem, çi iktar, çi tişinadım ben. Emeş xarabasın. Em mecid zanambun azadi em şkara led tabi gerin ya en önemli şmara mühim şey mecvet şecek laz biket ya ma bin ser cuvarın ma gundin ma tişkiye tek kelime gezeceğim. İki milleti Kürde fakaviye farklı cihati bir variye de mur nehi beşaha mur yek millet yani netava Kürt mur befikirtin rojgiş beri rojgi mur giha armanca xwa ve ne sistema AKP ve o da sistemin dime binin vadara yekit yamat eme binin vedi. Bir bar yamat eme binin vederi u carden beji ve tikes ne karet dile me u velat me u dile insan me u axamacı hevdu qod vekitin cardi bejim rojava piruz bitin havale me ser seru çava hatine daha zama her mazın roj ber rojge am destema biki kudun ser axa babu kala axa piruz axa mazı kutan. Yani bir birazcık ki bir ne fare. O pirat yani هذا خاطري واه بديت مبود براندن يعني ما نقرا يا yani hakikat pirat اشتخاليك مجي هاي از بيج مجوارا ما دامكي حمش كوني حسابك ما دامكي ام نحلال بنا ميزيدي كما رب العالمين امدان ندانا وقت ما دام دست جمانه خوارنا Ya em jek judakin ev